Em ê berê xwe bidin Enqerê temaşevanê ja fuarek heye, fuara turîzmê heye. Li gel min Mahmûd Îbrahîmoğlu heye, li gel standa Şirnexê heye. Mahmûd siba te bi xêr be, îro fuar jî bi dawî dibe. Di Tirkiyê te de çi heye gelo? Belê Hüseyin Eker Fuara Expo Travel Expo ya sêyemîn li Enqerê li paytextê bi hemû kelecaniya xwe dewam dike. Em jî vê gavê li ber standê Şirnexê ne. Li vê derê em dibînin ku eleqeyekê gelekê mezin heye. Şirnexê jî li vê derê standa xwe vekiriye. Bi çanda xwe, bi hunera xwe, bi turîzma xwe ve xwe pêşwazî gel dike, xwe nîşanî gel dike. Li vê derê hûn jî dibînin gemiya Nuh Nebî, hûn dibînin hûn guvên wa bi hemû kelecaniya xwe ve Şirnex li vê derê bi govenda xwe ve hatiye xwe pêşwazî gel dike. Vê gavê li cem min qîzeke gelekî xweş heye cilûbergên wê. Xwişkê hûn bi xêr hatin. Ev cilûbergê kê heremê ne û hûn dikarin ji me re behsê bikin? Ev cilûbergê Şirnexiyan e, kîrase, fîstan e, xavga me ye. Ev ji zemanê bê heta niho hatîne em va amaca me em hatî bê cilgê xwe yorê xwe nas bidin naskirin. Hûn va cilûberga çi demî li xwe dikin? Em dawetên xweş de, rojên xweş de em va we digirîn, dawetê xwe govend û dîlana xwe digirîn. Gelek spas dikin. Belê Keke Hüseyin we jî dît li vê derê Şirnexê bi hemû rengê xwe hatiye me got. Vê gavê jî li cem min hûn dibînin ev hûnguvekî gelekî xweş li vê derê ye. Li aliyê din jî tu dibînî gemiya Nuh Nebî li vê derê ye. Keko ev hûnguv yê kê heremê ye li Şirnexê hûn dikarin ji me re behsa vê? Belê Keko serî de ez spasiya xwe ji bo Gulavî Bey û Hüseyin Eker Bey û TRT Kurdiyê tevayê dikim. Ev hingiviyê me herema Fereşînê ye. Zozanên Fereşînê ti îlac û ti şekir nêv de tune orjînal e tamamen organîk e ji bo insana şîfa ye. Û ev jî gemiya me ya Hezretî Nuh e. Hezretî Nuh bavê me yê duyemîn e. Û em li vê derê şerê xwe yê Şirnex ji bo welatiyên Tirkiye dinaskirin, ji bo welatiyên ji derve jî em dinaskirin. Gelo eleqeyek çawa li Şirnexê heye? Yanî gel çi eleqeyek çawa dide we? Eleqeyek gelek gelek girîng û mezin ji bo me Şirnex heye. Milet gelek pir pir keyfxweş e ji bo hatina me ya vê derê, ji bo naskirina naskirina name ya Şirnex ji bo welatiyan. Gelek keyfxweş in. Belê Hüseyin Eker, weke tu jî dibînî li vê derê bi Şirnexê standa Şirnexê de weke me gotî kelecaniyekê gelekê mezin heye. Bi çanda xwe, hunera xwe, tiştê xwe bi cûr be cûr anîne vê derê, pêşwazî gel dike. Li aliyê din jî tu dibînî li vê derê govendekê gelekê xweş heye. Bi heremê de bi cilûbergê xwe Şirnexî li vê derê dawetê dikin, govendê digirin û gel jî li wa temaşe dike. Bi qeder ke em jî bêjin we em xatirê xwe ji we bixwazin Hüseyin Eker û em ê we bi govendê re baş berdin. Em jî dibêjin Fuara Expo Travel Expo ya Enqerê ya paytextê îro ya dawî ye. Heçiya vê were wê were vê derê vê çandê vê turizmê bibîne Hüseyin Eker. Vê gavê jî hûn jî seyra temaşe bikin govenda Şirnexê.